Firna me berdewam û 24 saeta. Xitûtê min întacê didonin, întaca me xurt yanî karin 17 ton ard bikin nan û bidin milet di rojê de yanî muadelê 1600 rabte di saetê de em întac dikin. Berê me 24 saeta şewa aneka piştî hezir belişî me şixulê dewama xwe xeyrand me kir aneka saet 12 bi şev heya di du sê esr em dişixulin. Em her du xeta dişixulin întac dikin em diwezînin li Qamişlo kamil. Mentiqa şerqî, mentiqa xerbî em kamil diwezîin serêmê tewzî'ê derdikevin û nan diwezîinin. Em nan didin dikana, dikan jî dora xwe difiroşin, dua û firotina bê firotin jî se'ra 200 wereqe ji firnê di û ji dervê firnê jî se'ra wê 200 wereqe yê. Yanî dênî vê se'rê çênabe kes bifiroşe. Ji derve ji dervê firnê û ji hundirê firnê wezin û se'r yek e. Û em dibin gunda jî, gundê em dibin wek Hatimiyê ye, Topis e, Hîmo ye. Yani ev gund çend gund 10 gund jî hene em nan ji wan ar dibin. Her sibe teqrîben dor 10,000 rabta em dibin ji wan ar jî. Û li hundirê bire jî tewzî'a kam dikin firna me jî şixul em devê deriyê firnê em difiroşin. Wezayê emalê me jî ber piştî kes vî wezayê me emal jî piştî kêm kirin me icraatê xwe jî standine em kemame nin lapik in. Firne her rojê piştî taliya dewamê em dişon em diheqemînin. Û bo em dûrî vê nexweşiyê kevin û naxwazin bes daxwaziya me jî milet jî heye ê tê gidor hebe. Em dixwazin mesafetê di neqeba xwe bînin. Metûl dixwazin vî tiştî ji wan bi rastî milet jî piçkê alîkariyê dibîne qudrê me nake. Em dê bera neqeba yekê yekê mitro nîv hebe. Em taca nan pir dişixulin. Em yanî me de ji mala xwe, me de ji zarokê xwe berdayê. Bera kes vê nexweşiyê nekeve em hêvîn ê wê wa jî bê heya ji wa bê. Kes ji mala xwe dernekeve ji bo mala xwe û ji bo zarokê xwe.